Serçeteyê mafyayê Sedat Pekerê ku piştî hilbijartinên heftê Hezîranê 2015 gef li civakê xwaribû û xwestibû her kes piştgiriyê bide Serokkomar Tayyîp Erdogan û piştre li Enqerê teqîn pêk hatibû, vê carê jî bi gefxwarina li akademîsyenan hat rojevê. İstediğimizi beyan ediyoruz. Siyasi iktidarın Piştî ku 1128 akademîsyenan bi bangawaziyekê bang li hikûmetê kirin û xwestin qetlîamên li Kurdistanê bide rawestandin û vegere pêvajoya aştiyê bûn hedefa Serokkomar Erdogan, îro jî rastî gefên serçeteyê mafyayê Sedat Peker hatin. Serçete Peker derbarê akademîsyenên ku ji bo operasyon rawestin îmze dan de daxuyanek nivîskî weşand û gef li akademîsyenan xwar. Pekerê ku bi tevgera xwe wekî nexweşê ruh e, gefa kuştinê li akademîsyenan xwar. Mijara meraqê ye ku dê serdozger piştî van gefên kuştinê derheqê Sedat Peker de lêpirsînê bidin destpêkirin an na.